Dosyên ku cihê gotûbêja berdewam e di navbera Hewlêr û Bexdayê de, dosya qerebûkirina malbatên enfalkiriyan û zindaniyên siyasî û hildana gorên bi komî ye. Heta niha çi hatiye kirin? Gotûbêj gehiştine kwî derê? Herêma Kurdistanê çi ji Bexda dixwaze û Bexda amade ye qerebûya kesûkarê enfalkiriyan bike ya na? Mijaran zindaniyên siyasî yên ku heta niha nehatine qerebûkirin, ew çi lê hatiye, gehiştiye kwî derê, kengî perçeyên erdî werdigirin? Ev pirs û çend pirsên din ji mêvanê xwe dikim ku ew jî birêz Birêkarê Wezareta Şehîd û Enfalkiriyan Doktor Navser Nûrê Ebdal e ku li vê derê li stûdyo mêvanê min e. Doktor tu gelekî bi xêr hatî. Ez kêfxweş im ku tu mêvanê me ye. Beriya demekê şandeke Iraqê li vê derê li Hewlêrê bû seredana we kiriye derbarê pirsa qerebûkirina kesûkarên enfalkiriyan û her wiha yê zindaniyên siyasî hûn gihiştine çi encamekê? Belê. Wekî diyar e ev kiryarê derheqê gelê Kurd de hatîne kirin li Başûrê Kurdistanê di qonaxê cuda cuda de wek tawanê cengî, tawanê dijî mirovatiyê, tawanên qirkirina mileta hatîne hijmartin ku li dijî miletê Kurd hatiye kirin, Encûmenê Nînerê li Iraqê 14 çar 2008ê. Dîsan Dadgeha Bala ya Tawana li Iraqê li 2013 heb tawanê cengê de tawanê dijî mirovatiyê dayne hijmartin, tawanên Enfala, tawanê kîmyabarana Helebçe, Enfalê an bêjin yê yê cînosayda Kurdên Feylî. Ev hemî wek cînosayd hatîne hijmartin. Qonaxa êkê de piştî Dadgeha Bala Tawana li Iraqê û Encûmenê Nûnerêt Iraqê wek tawanên cengê dayne hijmartin pêtiviye qonaxa dîv de daxwaza lêbirdinê an lêborînê li miletê Kurd bihête kirin wek qerebûyeka menewî ku ew nehatiye kirin. Qonaxa sêyê divê qonaxa qerebûyê ba ku qerebûya wan madî hatiba kirin, qerebûya miletê Kurd, dîsan eve jî nehatiye encamdan. Ya çarê û ya ji hemî ya giringtir vêt girintiyek heba an zemanek heba ku eva serê miletê Kurd hatî li Başûrê Kurdistanê careka dî dubare nebîte ve. Çimku niha em bînîn ku rêk lê nehatiye girtin ku careka dî jî eve dubare bibîte ve serê Kurd bête ve. Lewma bêjîn di vê rê de Iraq 2005 bû endam Dadgeha Bala Tawanê Cîhanî de bes herzî xwe lê vekêşa bê ku egera bidete diyarkirin. Ev e jî metirsiyeka mezin li ser herêmê û gelê Kurd û hemû pêkhatêtiyê di Iraqê durist ket ku inyeta Iraqê ew nîne ne qerebûya van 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 kesa bikete ve va qurbaniya bikete ve. Dîsan Ne qerebûya we madî û menewî bikete ve, ne girîngtiya wê biket ku careka dî ev e bi serê miletê Kurd û û pêkhatê diyê di Iraqê nehête ve. Lewma em berdewam dakokiyê li wê çendê dikeyne ve ku piştî danpêdanê qerebûya madî û menewî ya xelkê Kurdistanê pêde kirin be cihê daxê ye hikûmetê di Iraqê êk dîf êkê heta niha xwe li vê pirsê vediziye û wekî pêtivî nehatîne pêş ku qerebûyeka adil ya vî xelkî bihête kirin. Baş e. Lê bawer im Bexda demekê behsa qerebûkirina kesûkarên enfalkiriyan kiribû. Piştre rawestabû. Ev ji ber çi? Belê, hindek îcraat an pêrabûnêt îdarî yêt rûtîneka zor a îdarî ya ku jek hebû, ew rûtîn roj bo rojê heta şerê terorîstên DAIŞ dest pê kirî, hel piştî hingê ev hatiye ragirtin. Bes nuha cihê xweşhalî ye bo zîndan û gîrawêt siyasî, piştî rastvekirin di yasaya Iraqê de hatiye kirin ya muesisa zîndaniyêt siyasiyêt Iraqê, Şandekê we hat bû seredana me kiribû, me rêkeftine gel wan mor kiriye ku hemî zîndaniyêt siyasiyêt Herêma Kurdistanê çine ser muesisa zîndaniyêt siyasiyêt Iraqê ve. Helbete imtiyazatêt waş hemî rûyekî ve ji dîf yasa me ji yêd me baştir û çêtir in. Weke çi diktor? Tu dikarî bêjî ew imtiyazat û naveroka yê rêkeftinê çi ye û çend cudahiya Eger em behsa mûçe bikin di navbera mûçeyê zindaniyên siyasî li vê derê li Kurdistanê û li Bexdayê. Belê, mûçeyê zindaniyê siyasî li dîf qanûna me, yasa me yê ji hemî ya ziyadtir welgirtî 500,000 bûn. Li Iraqê milyonek û 200,000 in. Dîsan, ciyawaziyeka dî li Herêma Kurdistanê ma wê deh sala mûçe pêt da, eger mûçekê tir jê hebîtin, heke bi erebî dibêjin cem'e beyne ratibeyn, du ratiba welgirîtin, Herêma Kurdistanê deh sala pêt da, piştî hingê mûçeyê wî dihate birîn, Li hikûmeta Iraqê 25 sala mûçê wî. pê dihête dan. Zêdebarî xizmetguzariyê perwerdê, yê xwendinê, yê sefer û siyahê, yê hec û umrê, yê hemiyê dî li Iraqê zêdetir in ji wana ev ê li vêrê heyne be. Lewma me di vê rêkeftinê de li gel hikûmeta Iraqê me daxwaz kiriye ev ê Zîndaniyê siyasî evê li Herêma Kurdistanê ma wê deh sala jî mûçe welgirtî piştî mûçe we hatiye birîn 15 salê dî li wêrê bo bo bête tekmîlekirin. Dîsan evê li vêrê hemî evê li def me heyn û hatîne piştrastkirin ji layê hakima ve û kodê dixwe heyne ve ewe jî hemî biçine ser zîndaniyê siyasiyê di Iraqê ve û bêne bestin. Me çend zindaniyên siyasî li vê derê li Herêma Kurdistanê hene? Belê, hejmara zîndaniyê siyasî û girtiyên siyasî ku bêjin secîn û mu'teqel û muhtecizê siyasî çimku ew ê di berkewtiyê çalawê Enfala jî me wekî muhtecizê siyasiyê hejmar kirîn 25807 kes in niha li defme li Herêma Kurdistanê ku ev 25807 kes e hemî li herê li Iraqê bihêne welgirtin ku sala bê de ku niha muwafiqa mebdeî ji layê Encûmenê Wezîrê Herêma Kurdistanê hatiye kirin, bes xwendina dîmaykê ku da dabinîşin û li Iraqê jî her wesa ji layê Meclisi Dewle muwafiqat bêne welgirtin ku Muesesa Girtiyê Zîndaniyê Siyasiyê Iraqê û Wezareta Karûbarê Şehîd û Enfalkiriyat razî ne li ser ku ev doseyê wa bihêne veguhastin û ew jî bi mafê xwe şad bin. Her li vêrê wek mizgîniyeka dî bo xelkê me têtin ku hemî ew girtiyên Siyasî, Ev ê di muhteciz daxilî kempa de, ew ê li ber kîmyabarana Helebçe 88ê revîn çûyne Îranê. Dîsan ev ê di 88ê çûyne kempa Mêrdînê û Mûşê û Diyarbekirê. Dîsan ew ê di 75ê çûyn. Her wisa ev ê di 75ê çûyne Îranê û 75ê terhîlî hatîne veguhastin bo naverast û başûra Iraqê. Li vê yasanî de me gotiye ev ê hemî bêne hejmartin wek muhtecizê siyasî, wek girtiyên siyasî û çawa li Întîfaza Şe'baniyê li başûrê Iraqê mecmûeka pêkhateyê Şî'ê revî bûn ber hikûmeta diktatora Iraqê çûbûne Siûdî hemî kirîne sicînê siyasî. Me yê gotî muamele bil mithl gel bê te kirin wek wa serederî gel bê te kirin. Ev di nava wan 25 hezarê ku li cema tomar kirîne? Nexêr ew niha wextê tomara nê vedibî teve şinîka dê wa heq hebîtin maf hebîtin dî va razvekirinê niyet yasayê. Kengî wê tomara nû bê vekirin? Kengî muameleyê wan dest pê dike? Sala bêtin wextê me dest pê kir ev 25 hezare çûne ser dîv dawê tomaranê vebî tevel dîv yasayanî ku van hemiya heqê hey mafê hey bênin teqdîm ken bibine zîndanî û girtiyên siyasî. Hejmara wan diyar e ke çend muamele yanî hûn pêşbînî dikin çend kes seredana we bike muameleyê wan temam nebûne? Em bawer dikin heta nuha ew ê peywendî bi me kirî nêzîkî 17 hezar kesê mayne. Ji bilî va 25807 kesa 17 hezar kesê dît şên li vê yasayê sûdmend bin û îhtîmal e jimareke zêdetir jî lê bêtin. Aha yanî di nava wê rêkeftina we de ev jî heye ku li Bexdayê bêne qebûlkirin? Belê belê e. Ku rêkeftin heye ku li dîf yasaya nî ew jî hemî bihêne welgirin tomaranê de maf hebîtin bên muamelê xwe teqdîm bikin, pêşkêş bikin. Rêkeftina ku we kiriye li gel Bexdayê wê yanî Sala nû de têkeve warê cîbicîkirinê de? Min bawer e dê kevte barê cêbecêkirinê de. Gerentî heye bo vê yekê? Zeman heye? Gerentiya sed û sedê nîne nexêr. Bes pa baweriyeka zor me heye ku dê hête cêbecêkirin. Û em bînîn ku qerebûyeka maddî ya zor zora baş e bo girtî û zîndaniyên siyasî ku musteheq in, şayîste ne, ev mafe bo we bête dan û kêmtirîn mafe bo we bête dan. Ev rêkeftina we gel Bexdayê kiriye tenê bo qerebûkirina zindaniyên siyasî ye yan jî qerebûkirinên din jî di nav de heye yanî ew gundên ku hatine sûtin, qerebûkirina kesûkarên enfalkiriyan yên ku cenosayd derheqê wan de hatiye kirin? Nexêr, vê qonaxê de bes bo ew girtî û zîndanî û muhtecizê siyasî ye. Em bên ser mijareke din doktor girêdayî hildana gorên bi kom e. Ev jî proseyeke berdewam e. Heta niha çend gorên bi kom hatine vekirin û çend rûfat hatine veguhestin ji bo Herêma Kurdistanê? Belê. Wekî diyar e ku di qonaxê Enfalê cuda cuda de ku bi heşt qonaxa hikûmeta rijêma Be'sa gor bi gor Ev tawanê cengê, tawanê dijî mirovatiyê, dijî gelê Kurd Başûrê Kurdistanê kirîne. Heşt qonaxê cuda cuda de ku li qonaxa dîmahiyê ku Xatîmetil Enfal nav kiribû li Behdînan dest pê kir. Li wê rê jî pitir 4500 kesa. hatine desteserkirin û berzekirin, piştî hatine veguhastin bo Qel'a Nizarkê û Qel'a Akrê û Qel'a Selamiyê û li wêrê pêş bêne veguhastin bo Komalgeha Cejnîkan li Hewlêrê li wêrê hatine berzekirin. Ev tête hejmara we tête texmînkirin layê me 182 hezar kes ku enfal hatine enfalkirin. Prosel piştî 2003 pitir dest pê kir ku ew rofatê wa li naverast û başûrê Iraqê bihêne veguhastin, bêne zêdê bab û bapîran. Helbet wê proseyê dest pê kir, proseka zor zora ya ya bi girê bû, ya mieqed bû, gelek asteng di rêkê de bûn, heta cihê wa gora bihête vedîtin û bi hemahengî li gel wê gavê li gel Wezareta Mafê Mirovê li Iraqê bû û ew gor bihêne veguhastin bo Herêma Kurdistanê. Helbete bes bêjin cînosayda Barzanî ya li Barzan 825 rufat hatine vegerandin çar wecbê cuda cuda. Ev gore jî hemî li Semawa li başûrê Iraqê li Buseyiyê li wêrê hatibûne hatibûne veşartin, bin axkirin, şehîdkirin, hatine veguhastin bo zêdê bab û bapîra li Barzan 8025 rufat hatine vegerandin wêrê. Enfalê di Germiyan û Çemçemal wêrê 2720 rufat heta niha hatine vegerandin. Ew jî li 12 gora dabûn. Li Til Şêxiyê hel Semawa li başûrê Iraqê wêrê hatibûne bin axkirin. Ew rufatê toyê pîro jî bo zêdê bab û bapîra hatîne vegerandin û bi rêwresmên taybet hatîne veşartin. Gelek gorê dî me hebûyne li navxwe ya Herêma Kurdistanê ku wextê ew tawan dijî wetat nekirin gorê kom de hatîne veşartin. Ew jî not rufat me li navxwe ya Herêma Kurdistanê dîtîne. Yanî li Qoreto, Xaneqîn, Çarqurnel, Burcînî, li Çemankê, li Şaxkê, li Duhokê, li Kurêmê, li Sersingê, li Mêrgetiyê. Axir Rufatê heft rufatê Mêrgetiyê li devera Berê Garê ku 88ê zorbey enfalê Behdîna li wê devera Amêdiyê li Berê Garê bûyne. Par sal ya da enfala da 25 heşt me me ev sale 25 me veguhastin tu rê û resmekê taybet da û monumentek bihate dirust kirin. Helbete ev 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 rufate sercemê we ku zivrîne ve 3635 Rufat in. Helbete hêjta zor zor rufatê dimayn. Zor rufatê dimayn her cihê wan nehatiye dîtin. Bo nimûne Enfalê di Behdîna. Ti cihên din heye ku di van demên dawiyê de hatibe destnîşankirin gorên nû ku hûn yanî yanî plan bikin ku rufatan ji wê derê vegerînin? Belê belê. Niha jî hene, hel naverast û başûrê Iraqê hindek cihê dî hatîne destnîşankirin. Rêveberiya Giştî ya Gorê Kom li Iraqê bi hemahengî li gel me, li gel layenê diyê peywendîdar li Hikûmeta Herêma Kurdistanê niha kar ser tête kirin, şûl ser bête kirin, hindek rufatê tî jî bihêne dîtin û bihêne vegerandin bo zêdê bab û bapîra. Û niha jî hindek rufat tib edliya Bexda hene, em kar ser dikin yê Çemçemal û Germiyan in ku ew jî bihêne vegerandin bo zêdê. Çend rufat in doktor? Pitir sadan e. Pitir sad rufata jî niha li Tib Edlî dadgeha pizîşkî Tib Edlî ya Bexda hene kar ser tê girin ew jî bihêne vegerandin bo zêdê bab û bapîran. Bes gelekên dî jî mayne niha me gotî li Çemçemal û li Germiyan û li Barzan û ev ev vegerandine ve bes bo nimûne Enfalê Behdîna heta niha yek rufat jî lê nevegeriyaye vê 88ê ku hijmareka zor ya we ye û heta niha em cihê wa jî vê nakevin nizanin li çi cihekî ne. Hikûmeta Iraqê weke pêwîst alîkar e ji bo dîtina gorên bi komî û hildana wê? Nexêr bêjin wekî pêwîst alîkar nîne li gel me çunku niha me gotî hijmara 3635 rufata hatîne vegerandin. Ew ê dî jî rotîneka îdarî ya ya kujek rotîneka zora îdarî ya tê de heta rufat têne dîtin û ev xwe jî dîv pêrabûnê yasayî û îdarî Heta û yê tenduristî. Heta ev her sêk rêkare temam bin, şinîka dê gor hête dîtin û dê hête vekirin û piştî hingê dê hête veguhastin bo Tib Edlî û paşan ew pêrabûnêt yasayî û îdarî û tenduristî têne kirin, înca dê hêne vegerandin bo zêdê bab û bapîran. Pirseke din ku kesûkarên qurbaniyan her tim dikin, perçeyên erdî ye, zevî. Ev prose gehiştiye ku derê çend perçeyên erdî heta niha hatine wergirtin, çend di plan de ye ku radestî kesûkarên qurbaniyan bê kirin? Belê. Helbete parçeyên erdî pêş niha hatine dabeşkirin, bes gelek kesûkarên şehîda yê Enfal bû ya zîndaniyê siyasî îhtîmal e ew îmkaniyat nebûn ku we parçe erdî ji xwe re ava bikin an çê bikin yan jî bêjîn parçe dîr bûn xizmetguzarî negehiştbûnê geleka. Firotin pêş pêşwexte û careka dî ka mîn te bê cihê akincî bûnê. Lewma siyaseta hikûmeta Herêma Kurdistanê de ew bû catî parçe zeviya ku an xanî ya an şiqa bû dirust ke. Lewma dest pê kir gelek şiqe û xanî hatine dirust kirin bû kesûkarê şehîda. Xaseten ew kesûkarê şehîdê şerê dijî teroristên DAIŞ ku bi îtîbar wa biçîk zarokên biçîk hene û gelekî ji wa kirêçî bûn, gelekî ji wa zarokên wa qutabî bûn. Lewma pêşekî bi wa hate danan 540 şiqe pitir par sal hatine dabeşkirin Hewlêr û li Soran pemahengî gel dezgehê xêrxwazî yê Barzanî ew şiqe hatine dabeşkirin. Hindek jî li Duhok li projeyê roj hatine dabeşkirin. Dîsa bername heye bo Silêmaniyê û Helebçe wara jî ew şerên dijî terorîstên DAIŞ ew li wêrê şehîd bûn. Parçe zevî bû bihê ewî dî şiqe bû bihêne dabînkirin ku yek yekcarî muşkîla akincîbûnê xilas bibin. Ve sereray wê çendê jî ev şiqên nû hatine tewzîhkirin wek minhe ji layê Serokê Hikûmetê Kak Mesrûr Barzanî hatine dan ku sûdmend nebin şên parçe zevî ya jî welbigirin. Newa zorbey wan a ew ê şerê DAIŞ parçe zevî jî welgirtîne bes hêşta hijmareka zor ya şehîda ya zîndaniyê siyasî jî maye parçe zevî ne welgirtîne. Hindeka razemendî heye va qonaxê di bêhê de dê welgirin. Hindeka jî ta êsta razemendîş nîne. Bes me navê twa, lîstê twa hemiyê pêşkêşî Encûmenê Wezîran kirîn ku razemendî ser wana jî bêtin. Me li bere vê prosê 26 ê heta 27 ê bimînin. Hîç xêzaneka kes û karê şehîda, zîndaniyê siyasî evê niha tomar kirî. Baş. Nemînîtin ku mistefîd nebît, sûdmend nebît, Yani ji niha û salekê û du sal e evê ku navê xwe tomar kirine hemî dê xanî, şiqe û perçe zeviyan wergirin. Plana me ew e. Plana me de ew e ku kes nemînîtin newergirtî. Evê newergirtî jimarek maye ew jî sûdmend bin welbigirin. Bawer bike hijmara wa Nêzîkî neh hezaran ew ê niha newelgirtîn. Zîndaniyê siyasî, gelgirtiyê siyasî, gel kes û karê şehîda ev ê ta niha newelgirtî nêzîkî neh hezarekan e. Li ser îmtiyazatê din bo malbatên şehîdan bi taybetî diktor yanî weke xwendine wekî din jî sulfeyên zewacê çi îmtiyazatê din hene bo wan? Belê. Helbete bo xwendinê, bo fêrbûnê perwerdê her çi kiçeya şehîdî bît, kurê şehîdî bît, xêzana şehîdî bît, din navxweya Herêma Kurdistanê bixênît, hemî xerciyê dixwendinê, her qutabxaneka ehlî li hel hezanê rewzê, li seretayiyê, amadeyiyê, li peymangehê, li zankoyê, diploma bilind bît, master bît, doktora bît, din Bixwînî di navxweya Herêma Kurdistanê hemû xercî ser Wezareta Karobarê Şehîda û Enfalkiriyane û salane hejmareka zor ya kiç û kurê şehîda li van zankoya dixwînin, van qutabxana dixwînin, qutabxanêt ehlî û qutabxanêt hikûmî jî evêt paralêl hemî xerciyêt wa ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne. Yanî em şên hindek amara bikdeyn 2018 heta 2024 ê Yanî zêdetir 91 milyar dînara hatîne xerickirin bes bo xwandinê bo kiç û kurên şehîdan. 91 milyar zêdetir hatîne xerickirin 2008 heta 2024 ê. Yanî bo nimûne yek salê bêjîm 2018 heta 2019 5522 qutabî sûdmend bûyne lê pitir 20 milyara bo hatîne mezaxtin. Yanî nûke heye bo nimûne nimûnekê bînîn zankoya Emrîkî li Duhok Bêjîn heye kiç û kuret yek şehîdî, bêje çar qutabî li wêrê dixwînin kiç û kuret yek şehîdî ne. Yanî heta xwendina xwe timam dikin, bawer bike zêdetirî axiftinya ebedî ya ya amî bêjîn, pitir 15 defterê dolarî lê têne mezaxtin. Yanî 150 hezar dolara xerciyê twa dihêne dane. Ber hindê. Yanî ji yek malbatê çend zarok li zanîngehan û dibistanên ehlî bixwînin hûn hemûyan didin xerciya wan. Ne tenê bo zarokekî ye. Ne bo hemiya yê kes û karê şehîd a. Belê belê. Şehîdê sengerî, şehîdê cînosaydê têne dan. Bes bo zîndaniyê siyasî, bo xwedî zîndanî siyasî çêdibît û êk kiça wî anî kurê wî bi tenê. Baş. Silfa zewacê jî? Silfa zewacê pêşwexte me hebû 5 milyon dan. Paşan kêm kir kire milyonek. Cihê daxê ye nûke nemaye. Bes em ê niha ser şol keyn. Em careka diyê ser şol keyn ku silfa zewacê û duhî jî me kombûn gel Wezareta Darayî hebûn ku em silfa zewacê bi zivrînîne ve bû kiçik kurê şehîdan. Wê çend be eger hûn vegerînin? Em he hewldana dikin ku 5 milyon bin. Bes bawer dikim heke 5 jî nebin dê sêya razî bin her du. Gelekî spas bo te Doktor Navser Nûrî Birêkarê Wezareta. Şehîd û enfalkiriyan li vê derê tu mêvanê min bûyî kêfxweş bûm bi vê guftûgoyê. Gelekî spas. Zor spas bo mêvandariyê we. Her hebî. Gelekî bi xêr hatî.